Şehrîban xanim dem baş. Tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş ser sera ser çava. Klîba te ser xêrê be, bi rastî gelekî xweş e. Stran ji xwe gelekî xweş e, klîba wê jî gelekî ciwan hatiye tomarkirin. Gelek sax bê xwişka hêja. Serî de spas ji bo ev derfeta xweş we dane. Spas di şexsê te de spas ji bo hemû xebatkarên Rûdaw TV û her kesên li me temaşe guhdarî dikin. Silav û rêz ji hemiya re û hûn dizanin berî demekî hem rojî bû hem jî cejna gelê Kurd bû. Ez her duya jî li hemî gelê bi çar aliyê Kurdistanê li hemî gelê Kurd û Kurdistan pîroz dikim. Belê. Ez dixwazim vê bipirsim Şehrîban can yanî Çi bû sedem ku di vê demê de tu wê strana xwe bike klîp û belav bike? Çi tesîr li te kir? Helbet xwişkayê ja weke ku tê zanîn hem li Rojavayê Kurdistanê ew êrîşên bi rastî li hemberî Şêx Mexsûm û li Eşrefiyê dest pê kir û hem jî bi rastî ew Zehmetiyên li ser miletê Kurd bi sala ye em tînine ziman. Ne tenê ez bêjim ev demên dawî li Rojava çêbû, bi giştî mirov heger bîne ser ziman daxwaziya her carî daxwaziya min û yekîtiya gelê min bûye û ji ber ku em ne yekîtiya me nebûye em ketine nava wan rewşên xeter de. Heger bi rastî yekîtiya gelê Kurd hebû hebûna Îro gelê Kurd ez bêjim li hemberî van şera, li hemberî van qetlîama rû bi rû nedima. Ji wê yekê jî ev bû sereke ji bo min ku ez stranekê hevalê min hevjînê min nivîsand û em klîbeke çêkin û di vê demê de em dîne weşanê û kesên me Belê. Şehrîban Xan ew te behsa wan bûyerên Rojava kir. Tu zanî piştî wan bûyeran di nava Kurda de helwesteke cuda ji bo hevgirtin û yekîtiyê derkete holê. Ew dîmen, ew sloganên xelkê ji bo piştgiriyê dema te dîtin, tesîreke çawa li te kir? Bi rastî em jî di wê demê de em jî li kolana bûn, em jî di nav gelê xwe de me cihê xwe girtibû. Li ku derê meşek, li ku derê ez bêjim daxwaziyek hatiba kirin, pêwîstiyek lazim bû, me jî di nav gelê xwe de cihê xwe digirt kî em mecbûr in cihê xwe di nav miletê xwe de bigirin. Helbet hestekî gelekî bi rastî gelekî mezin e. Di wê demê de jî min hewl da ku strana vê yekîtiyê weke bangawazî Ji bo hemû serokên Kurda bi taybet ji bo serokên Kurda û ji ber ku nav gel de ew yekîtî me dît yanî ew yekîtiya gel hate kirin ji ber ku sînor hate şikandin ez bêjim hemû kesên li Bakur derbasî Rojava bûn hemû li Başûr piştgirtiyê Rojava kir îro jî bi rastî dîsa ev êrîşên qirêj dîsa li Rojavayê Kurdistanê hê berdewam dike û her wisa Yanî ha avêtiye aliyekî Başûrê Kurdistanê jî. Bi rastî em wan êrîşa jî şermezar dikim. Weke hunermendekî di vir de dixwazim bidime xuyakirin şeş heb pêşmergê me di demeke nêzîk de şehîd xistin. Bi rastî ez bi tundî şermezar dikim û ez bi vê stranê û van van gotinên ku hatiye gotin ez hêvîdar im cihê xwe bigire û heta kengî em ê karibin em ê bên kuştin û em ê bêne perçekirin û em ê bên talankirin yanî êdî ma ne bes e ma. Ma gerek em yekîtiya xwe çê nekin. Weke Nemir Ceger xwe dibêje dibêjî dibê hey gelê Kurd heta tu nebê yek tu nabê dewlet. Heta em nebin yek, bawer bike em nabine dewlet. Ji vê yekê jî ew ê êrîş tim li ser gelê Kurd bê kirin. Heta yekîtiya me çênebê. Bangawazî ev stran hêvîdar im bigê cihê xwe û hemû serokên gelê Kurd, rêxistinên gelê Kurd lê guhdarî bikin û em êdî yekîtiya miletê xwe bi awayekî Em jî aramiyekê bînine welatê xwe. Belê. Belê, tê tu mizgîniyekê li vir bi riya Rûdawê bidî guhdarên xwe ku berhemeke nû di demeke kurt de ji Şehrîbana Kurdî bibînin? Helbet ev gotineke gelekî dijî xwe dê xwişka hêja. Gelek sax bî. Rast e. Gelek berhem hene, gelek proje hene di demeke nêzîk de em hewl didin. Em jî weke moralek ji bo hemû çar perçeyên Kurdistan em ji gelê xwe re amade bikin û em bixin xizmeta miletê xwe. Demeke pir kêm yanî ez wext nadim bes demeke gelekî kêm vêga em li hew nav xebatekî de ne û em ê ez bawer dikim we strana hatin hatin ew jî ji bo Rojavayê Kurdistanê bi giştî bi Kurdistanê be çêkir bes me wisa Me bê klîp çêkiriye. 21 Adarê me danê ser weşanên YouTubeê û ser hemû sosyal medya. Ez hêvîdar im ew jî bê guhdarîkirin, ew jî ji bo weke marşeke hatin hatin Kurd jî. Hêvîdar im ji nav pêv de ew ê gelek stranên baş, klîbên baş û em ê bi xebatka bi xebatekî gelekî baş em ê li huzûra gelê xwe bin. Şehrîban xanim bi rastî hezkirên te gelek in em em hemî ji dengê te hez dikin dengê te nayê guhertin her kes wisa dibêje dibên bi sala re xweştir jî dibe dengê Şehrîbana Kurdî îcar tê tiştekî diyarî me bikî diyarî temaşevanên Rûdawê bikî hema çi ji dilê te hat? Belê, helbet, helbet îro em behsa yekîtiyê dikin. Ji bo yekîtiya gelê me bi rastî gelek stranên me hene bes straneke ji dilê min yanî bi sala ye ez vê stranê gelekî hijê dikim û ez dixwazim ez diyariya çar perçeyê Kurdistan bikim û ez dixwazim gotina Nemir Qadî Mihemed jî bi bîr bînim. Yeke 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 Kurdistan yeke nabe çar perçe. Belê ev stran jî ji bo diyarî ji bo hemû gelê Kurd. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenî me Kurdan e. Welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenî me Kurdan e. Welat ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Kurdistana me zeynet e, civata wê pir hurmet e. Tamam bi qedir û qîmet e, welatê me cennet e. Welatê me Kurdistan e, cî û meskenê me Kurdan e. Wela ji me re ruh û can e, Kurd hemû biran e. Gelekî spas dest xweş di vir de ez ê hunermenda me Eslîka Qadir jî bi bîr bînim ku ev stran di radyoya Yêrîvanê de gotiye cara yekemîn. Destê te saxbin te gelekî xweş got. Zor zor spas. Hêvîdar can gelekî sax bî Hêvîdar xwişka hêja spas ji bo ev derfeta hêja. Carekî din ez wan şeş pêşmergeyên ku li Başûrê Kurdistanê hate şehîdkirin ez ji malbatê wan re sersaxiyê dixwazim û li bejna xwe li ber şexsê wan de li ber hemû şehîdên Kurdistanê ditewînim û spasiya te dikim. Zor zor spas her hebî. Şehrîbana Kurdî ji bo Xumê ji Almanya li gel me bû zor zor spas. Ser çava.